Di civîna vê carê ya Encûmena Asayîşa Navdewletî de rewşa Rojavayê Kurdistanê mijareke sereke bû. Tê de hate gotin ku şerê li wê derê çêdibe dibe sedema kuştina kesên sivîl û şerê li dijî DAIŞ'ê jî dide rawestandin. Şanderê UN ji bo Sûriyê Geir Pederson raporta xwe ya mehane di civîna encûmenê de pêşkêş kir, got, Hîn jî rojane li Rojavayê Kurdistanê di navbera Hesedê, Tirkiyê û grûpên çekdar de ku Tirkiye alîkariya wan dike, şer heye, ew şer bandorê li ser sivîlan û jêrxaneyê çêdike. Di civînê de Rûsya jî got, li Sûriyê hîn jî pirsa Kurdan nehatiye çareserkirin û Yonan û Danîmarka û Fransa jî ragihandin ku divê mafê Kurdan li Sûriyê were parastin. Sînan Tuncdemir, berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê ev raport amade kir. Di civîna Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî de rewşa Rojavayê Kurdistanê wek mijarek sereke cih girt û di civînê de him şandeyê taybet yê UN ji bo Sûriyê û him jî Amerîkayê amaje bi vê yekê kirin ku pevçûnên li wir pêk tên him dibin sedema mirina sivîlan û him jî ravestandina şerê li dijî DAIŞ'ê. Şandeyê taybet yê UN ji bo Sûriyê Geir Pedersen raporta xwe ya mehane di civîna Encûmena Asayîşê de parve kir û got ku hin jî rojane li Rojavayê Kurdistanê pevçûn hene di navbera HSD û grûbên çekdar yên ku Tirkiye piştgirî dide wan û Tirkiyê de û pevçûn bandorê li sivîlan û binesaziyên sivîlan dikin her wiha dibin sedema mirina sivîlan. I welcome that the caretaker authority and the SDF opened a. Ez bi xêrhatina wê yekê dikim ku rayedarên demkî û HSD'ê kenaleke rasterast vekirine. Her çiqas hîn jî pêşketin tune be jî, ez Amerîka, Tirkiye û hevkarên herêmî û Sûriyê bi hêz teşwîq dikim ku bi hev re li ser lihevkirinên rasteqîn ên ku rê dide aştî û aramiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk were, dixebitin. Girîng e ku pevçûnên nû werin dûrxistin ku dikare bandora tund li ser sivîlên Sûriyê, aramî, aborî û veghêz, şerê li dijî DAIŞ'ê, aştî û ewlehiya navdewletî bike. The fight against ISIL and potentially international peace and security. Di civînê de Amerîkayê ji daxuyaniyek da û bal kişand li ser pevçûnên di navbera HSD û grûbên çekdar yên ku Tirkiye piştgirî dide wan li Rojavayê Kurdistanê diqewimin. Amerîkayê got ku ev pevçûnana dibin sedema ravestandina şerî li hember DAIŞ'ê. Pevçûnên çekdarî yên berdewam li bakurê Sûriyê em nîgeran kirine û Amerîka dê bi berdewamî li pey agirbestekê be ku hevkarên me yên xwecihî bikaribin giraniya xwe bidin ser şerê li dijî DAIŞ'ê û paristina ewlehiya navendên girtîgehan û kampên di bin kontrola wan de. Di aliyê din de jî di civînê de Rûsyayê got ku li Sûriyê hê jî pirsa Kurdan nehatiye çareserkirin û Yûnanistan û Danîmarka û Fransayê jî amaje bi vê yekê kirin ku divê mafê Kurdan li Sûriyê werin parastin. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.